Silav. Ev dem û hemû demê yo baş, silav û rêz hevalên hêja. Dem baş hevalê hêja, wekî hûn dibînin me xwe hazir kirî û em muqedîmê xwe hêjî dest pê dikin. Û wekî hûn dibînin rojbûna şîrîne ye. Dixwazim vê kêfxweşbûnê bi we re pareve bikim. Ne wisa Şîrîn? Emro Şîrîn dibêt be salek. Salek lemû Şîrîn li dayik bû. Arî jî arî arî rû xwe kemî ke. Arî bi pîçê xwe birîn kirî lo malê. Ew destî birîndar bû destê xwe newîne ya tîj bû. Îro rojbûna arî ye. Erê tew me ji xwe bîr kir rojbûna arî ye jî. Rojbûna arî şîrîn ye her du an jî. Erê arî ê xwe edetê arî ye sale di derban rojbûnê xwe ye ne werge arî. Îro rojbûna xwe ye bes tişkekî giriya ye jî ziran nake temam. Te destê xwe çi kir? Ziran nake. Tê na ji xwe bîr bike. Tê kêk bixwe ji xwe bîr bike. Lê hela na em kêş ki mûmê vêxe, fêke. Şîrî jî kêfxweş e. Em kê hevdira. Şîrî tu kêfxweş î? Şîrînê. Şîrîn rastî pir şîrîn e. Her di jî arî jî û şîrîn jî. Her di jî jiyanê me pir şîrîn kirine. Ne were arî. ئاری هیوایەتی پیپەیە جا ئەڵێ من هەموو شتێکمە بە پیپە چوو ئەو جۆرە قاپانەمان هێنا کە لەسەر وێنەی شیپەی شیپە پیپەی لەسەرە یاڵا ئاری گیان پێکەین بۆت یاڵا ها خلاص يلا ماشي. Yek û kanalê me heya niha nemêzandine kanalê me bişopînin û like hay ka bêje like like bikin û her wiha nêrînê we şîrove bikin û em ê dixwazin bêjîn.